Bismillahirrahmanirrahim. İrosa dixwazim serroşlata navîn şîrovekî bikim. Li gorî pîlan û proje dewleta Siyonîst a İsraîl sê armanca, sê hedefê vî şerê hanêna heye ku dest pê kirine. Projeya yekem a li gora Netanyahu, li gora muhellilê siyasî, li gora siyasetmedarê ku siyaseta dunyayê dixwînin wisa dibêjin. Dibêjin Netanyahu xwest pêşî şer dest pê bike. Ku şerekî bi yani bişawe bi şerekî dijî Îranê dest pê bike. Ji vî şerê hanêna wê sê hedefa bi pêşiya xwe, sê armanca bi pêşiya xwe. A yekem ew ku gava ew şerê Îranê dike, di vê arê da dewletê Sunnî, dewletê taybetê Ereba, dewletê kendavê Suudî, Qeter, Behrîn, İmarat, vana jî bi İsraîl ra şerê Îranê bike ku şer li dora wî gur bibe, ku Sunniya û Şiaya berdehevdû û Kurda jî têk vî şerê hanêna, Tirkiye jî têkê, Azeriya jî têkê, da ku tev şerê Îranê bike, ew jî di paşvan da hêdî sînorê xwe berfire bike. Armanca yekem ev bû. Armanca du da ku hêzê İranê moşekê wan, roketê wan, sarix û füzê wan çi hebe tune bike, çekî wî navokî fabrîqê çekê navokî navendê wan tune bike, wêran bike û a silsiya jî rejima Îranê ku Molla rejima Ayetullah bi dawî bîn were, hikûmeteka ku sûxwarê İsraîl be, ku wext muxtarekî, wek muxtarê mehellekî bi gotina İsraîl raverûnê îxtidarekî were bîne Îranê. Lê hedefa xwe yekem da bi ser neket. Hedefa wê yekem çi bû armanca wî? Ku ew bixwe şerê Îranê bike, ku Îran li xwe Îranê wede dabû, soz dabû ku li baregehê navendê eskerî yê Körfezê yê kendavê bixwe dewletê Ereba bixe û Îranê dest pê kir. Ev cara yekem ku Îran li navendê merkezê eskerî Amerîka dixe û gelekî zirar û jiyaneke mezin dayê wê dirê. Di destpêkê da dilê Netanyahu Siyonîzmê wan gelekî xweş bûye rêvedarê bêjin İsraîl. Lê bala xwe dey ku Îran tenê li navendê eskerî Amerîka dixe. Zirarê nade sivîlê Ereb û saziyê sivîl û em bibêjin tiştê derine. Vêje İsraîl dewletê Mossad bixwe ket devrê, dronê ku wek di şibê Îranê çêkirine, ya wan li cê petrolê xist, li metara xist, li banka xist, li hotela xist, ku bira bivêje ha gelê Ereba Îran tenê li cê eskerî naxe, li sivîla jî dixe. Her wisa roket avête du hev müşek yan jî du hev dron avête Azerbaycan, da ku Tirk jî Azerî ji tê kevê derê. Lê Ereb gihîştin wê qenaetê, ev fesadî tevlihevî tev İsraîl dike. Tev Mossad dike li welatê xwe gelek welatê Ereba hinek endamê Mossadê girtin ku hazirî dikirin ku li baregehên sivîl, li saziyên sivîl, li cihên petrolê, li cihên hewa metarê û balafirxaneyê Ereba bixînin. Dewletê Ereba ên kendavê kom bû qirar stendin ku em nayên lîstika Netanyahu. Eva temamê pîlan û projeyê siyaseta İsraîl nedixizmeta me dayê û her wisa nivîskar û em bivê rewşenbîr û ronekbîr û siyasetmedarê dewletên Ereba qêr qêra wan gazî dikin ku Amerîka temamê hêza xwe parastinê gihandî İsraîl û İsraîl diparêze em bi rehmeta roketên Îranê re rûbirojtine Îran li ku bixe dixe. Ew jî gihîştin wê qenaetê ku siyaseta Amerîka ne di xizmeta wan dayê. Yani hêzê Amerîka li Qeterê, li Kuwêtê, li Erebistanê, li İmarata Ebrî tu carî wan naparêze. Evana jî dengê xwe bilind kirin ku em neyvî lîstika hanêna. Her wisa cara yekem e, 100 salê Dawîdê cara yekem e Kurd di siyaseta navnetewî de giş bû yek ku nehatin lîstika Amerîka û İsraîl.
لورا ترام تلفون هر دو سروک کردستان بافلو ام به مسعود برزانی کرد که هنجی شر بجای تم پیشمرگا کرد است بیکن کرد سیاست که حکیمانه راست و دوزدا پیش خواه گو ناو که ام شر جیران خواه بکن ام نخواز انسان بیری و معصوم و سیویل جن و زار بکجن لورا ام به دست بکر و عورده امریکا و اسرائیل وحشت خواه نشان داد لمدرسه که لدبستانه که زارو که هور خسن 108 جن زارو کشتن 14 جوان ام به چند هفته ماموسته جن بو o dünya dengi xwe nekir kesî ev şermezar jî nekir yani kuştina zarê Müslümanan ji bo Amerîka û İsraîl qet tişteke pir normal e dünya dengê xwe nakir dewletê Erebeyê ser em bi xêla bênamusî yaptı ser xwe wan jî şermezar nekir lê wisa dixwî ku siyaseta Netanyahu hedefa yekem pêk nehat Araba şerê İranê nekir İran wan re qise dike em birayê hevin em li we naxim em tenê şerê wan eskerê di nava we de hene ku wanî navxa şerê me dike em li wan dixin ajiya zêdetir dije ka em bi hêza İranê xilas dibin nabe em bi çixwan may nema em nizanin lê eger İran neşkenandinê ev İran xwe biparêze bi vê hebûna xwe biparêze şer bi dayî were dê tu rojhilata navîn da gelekî tiş were guhertinê İri milletê rojhilata navîn gelekî geçtî wê qenaetê digo ku Amerîka xizmeta wan nake û wan naparêze digo ku Amerîka û İsraîl şerda dest pêkirinê digo ku dara binînigê xwe birîn ku milletê rojhilata navîn Müslüman heşar bûn ku siyaseta Amerîka ne xizmeta wan dayê û ne xizmeta herêmê dayê tev ji bo xatirê emn û îstiqrarê İsraîlê û her sa dixwazin sînorê İsraîl kij bike eva hişyarîkî baş e eğer Amerîka İran ahwa bimîne ev şerra dayî bibe wê gelek hêzê nû derkeve wê gelek dewlet bibe yek wê gelekî em bibêjin peymanê nû çê bibin wê em bê Sunnî û Kurd û Ereb û İran wê gelek gavê erînî bavêjin wê gelekî ji vî şerra ders derxînin ku em bivê destê biratî dirêjî hev bike ev jî net xizmeta rojhilata navîn dayê belkî ev şerê hanine em şer divîne belkî gelekî xêr û xweşî wê encama wê de wê da derkeve ez ji wê bariyê dama